Serdana Şandeya Dem Partiye ya İmralı'yı jibo Herêma Kurdistanê na Şandeya Dem Partiye ya İmralı'yı ku di nav da şandeyeke berfirehiyê ji rayedar û berpirsên Dem Partî û her wiha parêzerên Öcalan jî pêktê do gihîşt Herêma Kurdistanê do pêşî derbasê Zaxoyê bûn derbasê Hewlêrê bûn. Niha dema ku em lê dinêrin endamên Şandeya İmralı'yı Pervin Buldan û Sırrı Önder di navdan. Ahmet Türk tê gotin ku ji ber nexweşîna xwe nikarbûyê beşdarî şandeyê bibe. Li aliyê din hevserokê DBP Keskin Bayındır, hevberdevkê Komisyona Têkiliyên Derveyê Dem Partiyê Berdan Öztürk û parlamenterên Dem Partiyê Gülcan Kaçmaz Sayyid Kamaç û parêzerên Öcalan û endamên Büroya Hukukî ya Sedsalê Özgür Erol û İbrahim Bilmez pêktê. Ev şande do gihîşt Herêma Kurdistanê pêşî derbasî li avahiya protokolê ya deriyê Sînorî ya İbrahim Xelîl hatin pêşwazî kirin û pişra şande derbasî Hewlêrê bû. Waliyê Hewlêrê Ümîd Xoşnaw hevdîtineke bi wan re pêk anî. Niha bernameya şandeyê jî hate diyar kirin. Wê berşande sê rojan li Herêma Kurdistanê bin. Du roj li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bin. Rojekî jî wê derbasê Süleymaniyê bibin. Niha wê îro bawêyeke fermî saet dehan da wê dest pê bike